Yarîzanên Kurd in û bi piranî ji Rojavayê Kurdistanê ne. Du tîm in, Tîma A û Tîma B û navê yaneyê jî CF Kurdistan wate Yaneya Futbola Kurdistan li bajarê Bochum yê Almanya. Evên rengê sor di Bezirksliga de wate di xûla parbajaran de dilîzin, destpêka rêya profesyonaliyê ye. Rahênerê tîmê xelkê Sûriyeyê ye. Ew ji wan kesên kêm yên xeyre Kurd e di evê yaneyê de. Ferîq yanî saedî jdîd e li derecê e'le e'le Six Lîga. Tîm derbasî pileya bilind ya Six Lîga bûye. Ez bawer im di sala yekem de wê zehmetî hebe. Armanca me ew e em ji tîma pêşeng bin. Em ê hewl bidin navekî baş bi dest bixin. Sala par me nav da, me encamên erînî bi dest xistin. Mehmûd rahênerê tîma B ye. 25 salan mamostayê werzişê bû li Rojavayê Kurdistanê û rahênerê tîma zarokan û pêgehiştiyên Yaneya Cîhad bû. Ew dixwaze tîma duwem jî bigehe astê tîma yekem. Rexmê me yî ê dudwa min ji par de ji nîvê Mûsin disêlan kir. Par me dixwest bes em bikemilînin. Tiştek emela me tune bû ku em derkevin. Ama îsal nêta me heye ku em derkevin Kreisê bê. Ji ewila wê de me laebê xwe civandine. Teqrîba 30 laebî li cem heye. Teqrîben giş îltîzam dikin, îltîzama wa baş e. Ne sed sedî ye, bes em karin bêjin yanî 85 not sedî ye. Hinek ji yarîzanên evê tîmê li yaneyên profesyonal tepa pê lîstiye. Bi xwe bawer in ku dikarin encamên baş bi dest bixin. Bi rastî mistewa ferîqa me yanî îltîzama me hebe û labê me giş werin. Ferîqa me gelkî baş e. Em pênc şeş labê bi Nadiya Cîhad re ne. Sê çar heb Cezîrê re ne. Mesrûr bi Zaxor lîst. Sê labê me Efrînê hebûn, bi Hurriyê wana re. Yanî labê me gelekî baş in. Bes pişkê îltîzam ji me re lazim e û ji wilo bêtir e. Yanî em bêtir ser xwe biteebin. Mistewa me ne bi sês lîgayî jî. Û dizane em ber sês lîga dîzin mistewa bi rastî bilind e. Ferq heye jî sal û par ferq gelek mer çêbûye. Taban ê me jî ferîqê me neh ha dikeve haziriyê de labê me neyê kertê sor xwarbûn vegeriyan vên barê. Yek musab û vegeriya înşallah hefteya bi duwê di do ne li vir in ew jî wê vegerin. Wê wed'ê ferîq baş be înşallah. Îdareya evê yaneyê dixwaze navê Kurdistanê li welatê wan yê duyem baştir di biyavê werzişê de bihê bihîstin. Ji Rûdaw re behsa challengên xwe dike. Haceta me reîsî bi rastî em laeb ji me re lazim in. Leystivan. Û lêstikvanê me jî li bo xwe hemû meselen dest me nakevin em mecbûr ji dorê xwe bênin. Yani ji Vîtin cem me dileyzin, ji Gersingerşin cem me dileyzin, li Hêrnê cem me dileyzin, ji Duisburg cem me dileyzin. Çend laebin ji derveyê bo xwe em tînin ji bo em karibin ferîqê vê mistewayê bi rastî em pêş bixin. Çiku bi Bundesliga piçikî zehmet e. Bundesliga merhelek xwe ya profî ye. Ji dereca ewil Elmanî leyskeke xweşik dileyzin û yekî ku nizanibe bi rastî gokê bilêze yan ji gokê fêm bike piçikî jêr zehmet e. Dibe eger rêya wan ya dûr û dirêj jî be, mîna yaneya Dalkurd li Swêdê, Kurdên kêm organîze yên Elmanya jî bibin xwediyên yane û tîmeke astbilind di Bundesligaya Elmanya de. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.